Mijarên girîng in bêguman di vê bultenê de em ê girîngî bidin wê yekê. Hem diyaloga Kurdî-Kurdî hem jî mijara destpêkirina pêvajoyeke aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye hem jî hebûna hêzên Amerîkî li navçeyê. Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngehê û şîrovekarê siyasî ji Duhokê li gel min e ji stûdyo me. Doktor dema te xweş be bi xêr hatî. Destpêkê ez dixwazim hinekî em behsa diyaloga Kurdî-Kurdî û yekrêziya Kurdî bikin. Doktor ev demeke dirêj e Kurd li Rojavayê Kurdistanê aliyên siyasî nikarin werin li ser maseyekê rûnin. Weke mamosteyekî zanîngehê û ji nêzik ve dişopînî sedemên sereke çi ne û Kurd çawa dikarin di van rewşên aloz de xwe bikin yek? Zor zor spas ji bo vê delîvê mamosta Dilbixwîn. Bawer ke pirsa te gelekî birînekî kûr e. Yanî ev e saleke Rojhilata Navîn dinya xirab bû piştî heftê Oktoberê û şerê Îsraîlê û Hemasê û Lubnanê û dinya hemî mijî lê hindê bûye û îhtîmal e îro saet di demekî şevê ragihandina aştiyeke lê mixabin hê hêzê Kurdî Êk taxên û êk bajarin û êk netewe ne û êk hizrin kew nakin heta niha eve çendê salan e bi fişara Emerîka û ji dervayê bigihîne çareseriyekî aştiyê ku ew jî xwe amade bikin ji bo va pêşhatiyên bê ku dinya hemî dizane 25 2025 û 2026 van du sala de guhorînê mezin çêbine. Hê nikarîne derbasî vê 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 pêngava he derbas ken. Xwe ser vê çala he ra bavên, ew çala nexweşiyê û tengaviyê û ewê. Sebaret pirsa cenabê te jî, ew jî ez ezêtî ye, enaniyetek e. Yanî hindek kesane girêdayîne bi mihwerekî va, mihwerê Qendîlê va, bi eşkereyî xwe dibînin ku ew in yê yanî ji wan e. Yanî ku bi rojava hema ji bona wan e. Kes nî dî hene mihwerekî dî ne bila em wê jî bêjin xwe bi tir dibînin mihwerê Hewlêrê ne ku dibînin eve kesên cuda ne û hatine dijminatiya Kurdê Sûriyê dikin. Nêvbera van her du mihwera danê mixabin heta îro ew nîzîkbûn yanî çendîn cara rûniştine û Amerîkî jî bi wa re rûniştine Dê xuya dike ew eqliyetek nîne, eqliyetek ku bizane ev e jî parçeka Kurdistanê ye. Divê mirov xwe li ser van tiştên kêm yanî xwe ser a bavê. Mirov divê nîzîkbûnek hebe. Ez dibînim heger rewş wisa be Kurdê Sûriyê tûşî nexweşiyê meztir bêne û hemî di stûyê wan kesê siyasî de ew ê biryarder wek xelk û civat na ema her ew Kurde ne û ew xelke ne û ew netewe ne û ew êş ew êşe ne. Belê. Doktor baş e meselen yanî Amerîkî cidî ne doktor. Yanî ji bo Amerîka û ji bo Fransa û ji bo Ewropa û hevpeymanan gelekî girîng e ku aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê yanî hêza xwe helwesta xwe bikin yek. Belê Amerîka şerm nake ji Kurda heta bên bêjin em dixwazin we bikine yek. Yanî wextê Amerîka bêje îzan dixwazin. Yanî nûnerê wa çendîn cara birêt Makork û yên dî rûniştine. Dixwaze ENKSê û Qesedê û rêveberiya xwe ser nêzîkî êke hemî gava rêvaçonik çi daxuyanê baş hene piştî hingê Hindek nakokî derdikevin, hindekê wek ciwanê şoreşgêrê ser wan îdarê ve te çû êrîşî mektebê ENKSê kirin, şewate kirin, alaya Kurdistanê mixabinî ve bişewtêne, careka dî ka çawa ew du gava avêtin, pênc gava ê şova vegerine. Ez bawer im Amerîka cidî ye, lê ema Amerîka wa destê wa kelepçeke wa bîn û bêj wa bivê nevê, Amerîka wisa li kes nake. Ê Amerîka li vê derê kir Doktor Elî. Mesela Amerîka, Amerîka ji bo partî û yekîtî kir. Madeleine Albright, wezîra derve ya Amerîka weke nimûne. Yanî dema ku bixwaze cidî be dikare bike. Dirist e, Amerîka 1998 dan kir, Albright kir, dirist e bes niyet hebû. Yanî partî û yekîtî gehiştine qenaetekî ino ev şerê he ku zerermend bi miletê Kurd pê zerermend bi gehiştine qenaetekî Amerîka jî bû handerek her du mil gihaneyek û xoşbextane spas ji bo Xwedê heta îro em di aştiyê de em rojane em em vê vê xweşiya he dibînin. Lê Kurdê Kurdê Rojavayê Kurdistan xwe taybet ew kesên îdare destê wa de ew ne amede ne. Ege amadeyî hebe û niyetekî safî hebe, mirov dixwaze ku hema her hêcetekî bigire xwe nêzîkî êk bike. Lê wextê niyet û îrade nebe û tu li hêviya yekê be heta serê çiyayekî bêşte bike neke, ha hingê ve musîbet e yanî tu nikar xwe nêzîk bike. Baş e hebûna hêzên Amerîkî niha di vê demê de ku bi heceta yan jî bi bahaneya DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê dimînin, garantiyeke diktor ji bo mayîna rêveberiya xweser û Qesedê û Mesedê? Me tecrî yanî Kurdê Rojava tecrîbekî tehl heye bi îdara Trumpî re ya bihûrî em hemû zanin dema telefonik hate kirin û hinde parçên Rojavayê Kurdistanê hatin Ji bona dagirkeriya Tirka bû daxilî menteqê Kurdî bû yanî tecrîbekî tehl e. Kurda ji bîr nekiriye. Lê mirov dikare ev îdara Amerîkiya nû bê yanî ji 25ê pê de guhorînek heye di nêvbera îdara Trump ya berê ji wan kesê hatin hilbijartin ku îdarê bikin. Yanî yekê ji wan Marco Rubio niha elesas bibe wezîrê ji derve ew hingê jî dijî wê pêngava Amerîkî bû ku menteqê Kurda bêne ji bo Tirka. Yekî dî hê Beth Hexel ewan eynen bo wizara ji derve wizara dîfaîye ya berevanîye ew jî li dijî vê bû. Ya ji hemiyê mestir kesek heye noke ê bikeve cihê Brett McCork de ye navê wê Steve Witkoff e. Ev e Tacireke, biznesmanekî cihûye, xelkê New York e. Ew hatiye destnîşankirin ku îdare bibe nûnerê Trump li Rojhilata Navîn. Ez bawer im ew tesrîhatê Tirka û Erdogan û dijî Îsraîlê ku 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 ewe bibe sebebek yanî sarbonek çêbe nêvbera Tirka û nêvbera îdara Amerîkiya ya nû de ne wek cara dî be. Helbet Tirk û ragihandina xwe eşkere dibêjin ku va hat û Amerîka em ê sefqê bikin û em ê berdin wa Kurdan û em ê careka dî ew ê minteqê hemî ji bo xwe bihêline bi şert û mercê ku şerê DAIŞ dike ez dibêjim vê carê ne wisa dinya guhoriye wek destpêka ku gotina xwe min got ji heftê oktoberê û ev şerê Îsraîl û Filistîn gelek tişt guhorîne heman ew tiştê berê venagerin. Doktor tiştekî din niha behsa Pêvajoya aştiyê tê kirin yan jî pêvajoyeke nû ya aştiyê li Bakurê Kurdistanê tê kirin. Bahçelî dibêje bira Ocalan were li parlemanê biaxife û dawî li vî şerî were. Dixwazim vê bizanibim eger aştiyê li Bakur dest pê kir wê bandora wê tesîra wê li ser Rojavayê Kurdistanê çi be? Bandorekî gelekî ê baş bi. Nexwazime Tirka ev e 1923 û hatina Ataturk û rûxandina Împeratoriya Osmanî û îlana Cumhuriya Tirka û şerê li dijî Kurda Şêx Seîd Pîran 25 û Agirî Dax Soho ji 27 heta Soho êk û Dêrsim û yanî Tirka baş ewe hinde Kurd kuştin we welatê we wêran kir here we aştî neyt. Fe dibe dibe Tirk jî geşt bin qenaetekî divê evê pê yanî evê vê aştiya he bibe serî helbet parçekî Kurdistanê ege aştî çêbe evet bibe zemînxweşek ji bo ku bersê beşê dîn taybet ku em hemû dizanin Rojavayê Kurdistanê gelekî bakur ve hatiye girêdan. Fe ewa hege ew bigihîne aştî û çek nemînin û ew emelîkî ya ji dil ne tiştekî tecmîlî bi dîkorî bi Tirk hema rûyê xwe pê li ber dinyayê pê şirîn bike û bi xwe hundirê xwe de ne wisa bi ez bawer im belkî ew şerê dirona û kuştin û qutbûna kehrebê û ew êrîşên li ser Rojava jî ew jî rawestin ew jî bikevine di mijarekî aştiyê de Helbet eve dilê Kurda hemî pê xweşi dibe ne bes Bakur û Rojava, Başûr jî û Rojhelat jî û hemû jî. Yanî Kurd dikarin siyaseteke çawa li hemberî Tirkiyê bimeşînin? Kurdên Rojava Doktor Elî wê bikaribin xwediyê wê hêzê ne ku pêwendiyên weke pêwendiyên di navbera Hewlêr û Enqerê de heye, pêwendî di navbera Rojava û Tirkiyê de çêbibin di dema pêş de? Belê mane niha yanî ew îdara û rêveberiya xwesere wa tê îttîham kirin û ew qesed ku ev e piştevaniya Qendîlê dikin. Ma hege Qendîl û Tirk û bi xwe bikevine di aştiyê danê û aştî çêbû, danûstandin çêbû, hinde mafê Kurda denê biramberî hindek tişt Ê baş e dîtir ew hêce te namînî. Yanî dîtir nikare bêjin Kurdê Sûrî hîn bûne piştevanên wa hîn mane ew kesanê ew ê ew ê va emeliyat ke yê li Enqara ev ê vê dawiyê de jî gotin ev e ji her ji Sûrî hatine ev e her ji ji bakurê Sûrî hatine. Ez bawer im Kurdê Sûrî ji va çend sala tecrîbeka wa çêbû, gehiştine yanî hindek îdare gehiştine tiştina ê bikarine ji bo çi na wextê Tirk dijminatiya Kurdan neke, Kurd jî dijminatiya Tirkan neke. Û beriya niha jî 2013 dan jî bîra min tê BKK projekî wisa hebû bes hengî jî her Tirka qebûl nekir. Bi ew ew prose wan weke ew nejadperestê Tirka dibe ew helekî çareseriyek ser destê wa bê kirin ev jî xweşbextane tiştekî li dijî tewequatan e lê dibe ser destê wa yanî ev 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 yanî rêbarê xwînê bê çikandin û seknandin û Kurd û Tirk dîtir hew jî ku dibikujin. Belê. Helbet sûcê Tirkan e ne sûcê Tirk Kurdan e. Belê. Doktor zor zor spas Doktor Elî Mîranî mamosteyê zanîngehê ji stûdyoya me ya Duhokê.